ev demê we baş hêjayan. Hêjayan li sala 1988 ji ber hêrîşên jehrawî em derbederî Kurdistana Bakur bîn ya ku dagîrkirî dibin destê Turkan de. Ez yek ji wan bûm ku em li kampa Diyarbekir hakincî bîn. Li wêrê xanî hebîn em kirine tê de, xaniyê texe yani yek tabaka. Li xwarê awê jik bindav hebîn, wan bindava ji jorê biçûk hindek lêbîn ji bo ku xel tiştê xwe bikite tê de û lokaleka mezin ji tê de bî yanî holeka mezin ji tê de bî û li dorê me kempê de dormanê me hemî sîmkirî bî ji derve cendirme bîn û li ber dergehê şorta bîn yan polîs em dibêjne û di nav mej de mîta Turka bî û yekî wesa ji deyna bîn Kurd bî navê wî Burhan bî bes mîta Fermî bî ya Tirkî ew di nav kempê de bî. Evî şiya çend kirêgirkiyê xwe diriz bikit û ewan lokala yan wan hola hevêt mezin bo hindek merema bikar bînin yê ku dijayetiya xelkê me yê di kempê de pê bête kirin. Li wêrê Hezir di serê min de hatin û çûn. Min got xizmet ne tenya ew e çeke û li serê çiya. Xizmet ew e li wêrê jî ez bişêm ev zarok hemî mane bê ziman. Ez xwebaravî bikim û zimanê Kurdî bidime wan. Her çawa bişên bi xwe bixwînin û binivîsin. Ez rabî min dest pê kir ez mala veçûm pêşewaziyeka zêde germ hate kirinê bi taybet mala Xwedê Şerazî Seferdubankî û taybet kurê wî Hisênî û her wesa hêja mîsa sefer ew nayê tejbîrkirin palvedaneka zêde bû min çêkirin û dîsa jî Xwedê Şerazî Reşîd Temeravay bi hemî mala xwe ve Kurd û Reşîd û Elî Reşîd alîkariya vê çendê û palvedana vê çendê gelek kirin. Em rabîn qotî hebîn qotiyê yê 10 kîloyê rûynî wextê xilasit bî me axit kirê û me deynan ew bîne kursîkê zaroa û me hindek dergeh ji serdaba vekirin me reş kirin me kirine texta reş û me dest derzdanê kir û xwendevan zêde bîn. Me ji rabî xwendingehê xwe zêde kirin me kirine 3 ya 4 heke diristehîl bîra min bit. Hêjayên kuşyan alîkariya min bikin. Duwarê derzdanê de hêja Elî Reşîd Temeravay, hêjayên Mecîd Bosalî, Hecî Bosalî, Kurdo Bamernî, Revend Bamernî û mîsa carek bî ez bêjim mîsa sefer ji bîr nayê kirinê palvederekî zêde zêdeyê germ bî û zêde zêde palvedayîn bo vî karê henê bicih bêt. Ew kar me kir hindekan evêt ku mîta Turkan bi xwe kirîn pê kolek zêde kirin ev xwendingehê me ji bin biçin lê bi hêza deybaba û zaroan nikarîn yan neşiyan evê çendê bicih bînin. Rabî çi kirin çûne mîta Tirka û gilî û gazindê me kirin û ev yê xwendina zimanê Kurdî didin. Şiya hejî gotinê beriye swî tiştî bêjim ku Kurdê me yê Kurdistana dagîrkirî li Bakur ew damazanîn ku em ê
خواندنê bi zimanê Kurdî didin bersiva min firêkirin û ez çûme wêrê û min bi wan şirove kir bi awayî em xwandinê didine zaroya û her wesa mezina jî hejî ez bêjim 18 zalam jî çêbûne û danêvariya min daye wan. Ewan rabî gelek û gelek tişt bo me lêk dan wekî pênivîs, jêber, textereş, qelemteraş, nivîşt. Gelek gelek lazimiyetî tiştê em pêtivî bo me înan, hint bo me înan ji me zêde kirin, her wesa tebeşîr, bo me înan ji me zêde kirin, me rabî peywendî li gel Kampa Mêrdînê kir ku ew ji xwandingeha vekin û me tişt dane wana jî. Vîjî ez dê me ser babetê xwe wextê gilew gazindiyê me li nikmîtê hate kirin, rabî mîtê ewî birhanî bi ser xwandingehê me de girt û hate gote min texta reşên me bêguman birin û dergehên me reş jî kirîn ew ji subixil gel xwe nabîne spî kirin û gote min eve emrê waliyê Diyarbekir e çû zimanê Kurdî nîne ta tu Kurdî bidî û tu nerawistî jê tu li Diyarbekir hemê namînî. Gefil mikirin. Kurd û Reşîd ji bîra min naçit ew bi rexmin ve bî ewî gote min gu ez deynimê min gotê lêgere her kirmê darê ji darê ye bila tiştên me bibin û biçin. Cep rastî ez gelek û gelek aciz bîm. Ez rabîm ez çûm min dest bi hozanekê kir. Min hozanek vehîna li ser navê gelo kiye yê nezar. Ez ji dê vê hozanê pêşkêşî û hêja bikim. Gelo kiye yê nezar. Hindek hene kole der, me jî hişkin wekî ber, dil sar û ser germin her, gelo kiye yê nezar, gelo kiye yê nezar. Serserîne bi ser goş, dil gemarin pir nexweş, her ewniyên gul firoş, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Bi ligav û bi kurtan, dihirin wekî keran, sermestin xwelî seran, gelo kiye yê nezan, gelo kiye yê nezan. Serserkî diçin kevran, dema rabîn serpiyan, lênînin zanayên riyan, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Pir sivik bûm li gel wan, xizmetkar bûm her bo wan, dilvîn bûm bo doza wan, gelo kiye yê nezan, gelo kiye yê nezan. Min daye wan ronahî, li cihê şînê bikin şahî, da peyda kin tenahî, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Min diyabjîn wek hevî, tev xudan maf û zevî, derbas bin ji devê hovî, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye yê nezan, yê nezan.